Yeketî Niştîmanî Kurdistan hizbeka neteweyî elmanî lîberalî Kurdistanî ye. Li yekê Xizîrana sala 1975ê li qehwexana Tulaytile li Şamê yekem beyannama damezrandinê li jêr navê Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû çî ragihand. Desteya damezrînera Yeketiyê Celal Talabanî, Adil Murad, Fuad Masûm, Ebdulrezaq Feylî, Newşêrwan Mistefa, Umer Şêxmûs, Kemal Fuad bûn. Li yekê Xizîrana sala 1976ê Yeketiyê xebata çekdarî ragihand û yekem mefreza seretaya pêşmergehî ku ji 38 kesa pêk dihat bi serpereştiya Îbrahîm Ezû ji Sûriyê hate Kurdistana Iraqê. Di mawê nêzîkî sê heyvan de ji bilî du kesa Îbrahîm Ezû sercem hevalên wî ji layê Qiyada Mueqed ve hatine şehîdkirin. Aydolojiyeta Yeketiyê li ser hizra netewî, felsefa sosyal demokrat hatiye avakirin. Karesata Hekarî li sala 1978ê êke ji sexttirîn qonaxên dîroka Yeketiyê. Di wê karesatê de bi sedan pêşmergehên Yeketiyê li ser destê Qiyada Mueqet bi harîkariya Qorûciyan û piştevaniya dewleta Tirk hatine şehîdkirin. Ji serkirde û fermandên navdarên di karesata Hekarî de şehîd bûyn, Elî Eskerî, Hisên Babeşêx, Doktor Xalid û Şehîd Sulaqa Toma. Li sala 1984ê bo yekem car gereka danûstandina digel rejêma Be'es encam da, belê ji ber nepîgiriya rejêma Be'es û nebûna baweriyê ew hewla sernegirt. Di pêvajoya xebata xwe ya çiya û çekdarî de hêzên pêşmergehê Êketiyê zincîreka dirêj ya dastana tomar kirîne, ji wan jî dastana Qendîlî û dastana Bêtwate Êk li sala 1983ê, Bêtwate Du li sala 1985ê, dastanên Helac û Daban û Piştaşan li sala 1985ê, dastana Rizgariya Silêmaniyê li sala 1986ê. Hejmareka zûr ji serkirdên Êketiyê di qonaxa xebata çekdarî de şehîd bûn. Ji wan jî Sîrwan Talabanî, Azad Hewramî, Şehîd Aram, Şehîd Se'dî û bi dehan fermande û serkirdên dî. Li sala 1987ê Êketiyê destpêşxeriya damezrandina Bereyê Kurdistanî ragihand û bere bû seywana hizb û layenên Kurdistanî. Di heman sal de û bû yekem car piştî karesata Hekarî Êketî vegeriya devera Badînan. Li sala 1988ê û di serdemê şepola heşt qonaxên Enfalan de heft qonax li wan devera hatine encamdan yên li jêr kontrola Êketiyê bûn. Sera rayvêrankirina gundên Kurdistanê li Yeketiyê deverên xebatê çûl nekirin û hêz û baregehên xwe hêlane li başûrê Kurdistanê. Piştî dagîrkirina Kuwêt ji layê rejêma Be'es ve, her zûyî Serok Mam Celal pêşbîniya guherînkariyan kir û nexşeyek bo serheldaneka cemawerî darişt. Yeketiyê yekem hêz bû çirîska serheldanê li pêncî Adara 1991ê li Raniyê helkirî. Li sala 1992ê wekû hêzeka modern û demokratîxwaz, Yeketiyê yekem prosa hilbijartinên parlemanî li Başûrê Kurdistanê berpa kir û yekem hikûmeta Herêma Kurdistanê digel hêz û layenên dî yên Kurdistanî damezrand. Li sala 1992ê yekem kongrê Yeketiyê li Silêmaniyê hate sazkirin. Bo yekem car Yeketiyê durişmê daxwaziya Kurdistaniyan li Başûr ji otonomî bo federaliyetê guhart û ji layê Parlemanê Kurdistanê ve hate pesendkirin. Li sala 2000ê duwem kongrê Yeketiyê li Silêmaniyê hate geran. Li hevdeh Şewata 2002ê Kongrê London yê opozisyona Iraqê bi armanca rûxandina rejêma Be'es bi destpêşxeriya Serok Mam Celal hate sazkirin û biryara hilweşandina rejêmê hate dan. Li sala 2003ê Yeketî Niştîmanî Kurdistan beşdariyeka xurt di prosa rizgarkirina Iraqê de kir û bi piştevaniya Amerîka û hêzên hevpeymanan hate encamdan. Li sala 2005ê Serok Mam Celal wekû yekem Serokkomarê Kurd bo Iraqê ji layê civata nûneran ve hate hilbijardin. Li sala 2010ê dîsan Mam Celal bo gera duyê bo postê Serokatiya Komarê hate hilbijardin. Li dûyî Xizîrana sala 2010ê Yeketiyê sêyem kongrê xwe li Silêmaniyê girê da û Mam Celal bo postê Sekreterê Giştî hate hilbijardin. Di şerê dijî DAIŞ de Yeketiyê her ji destpêkê berhingariya hêrişên wê rêkxistiyê kir û delîve nedayê di sinûrên hêzên Yeketiyê de hîç pêşrewiyekê biketin û dirêjahiya wî şerî hijmareka here zora pêşmergeh û fermandên Yeketiyê şehîd bûn. Li sêyî çiriya êkêya sala 2017 Serok Mam Celal wexera dumahiyê kir ku valatiyeka mezin di nav êketiyê û li ser her du gorapanên Kurdistanî û Iraqî li paş xwe hêla. Li sala 2018 êketiyê piştî wexerkirina Mam Celal beşdarî di êkem prosa hilbijardinên Iraqê de kir û şiya 21 kursiyên civata nûneran misoger biket. Li 21 kanîna êkêya sala 2019 êketiyê çawerem kongirê xwe saz kir û sîstemê hevserokiyê pesend kir û her êk ji Bavil Talabanî û Lahor Şêx Cengî bûne hevserokên êketiyê.